ساعت خوش جی اکران TRT کردیه صباح بخیر روز باش تماشاوان عزیز داویه هفته بدنگ که خوش بسترانه که خوش بدنگ دیلبر آیدن آلت دست بکر بینرین عزیز اما ایرو لسر مجار که گلکی گرینگ بسکتن و که ونجی دزادن گلک خوندکار گلک زاروک ای سال دیسا بکلجانه که کتن عزبونان انجاما عزبونا LGS hat diyar kırın و YKS hat diyar kırın و پیواجویا ترجیحان دست بکر ایجا دما خوندکار ترجیح خو بدن دوی لچی بالدار بن اما ایرو به تایبتی لسر و مسئله بسکتن ونجی دکارن پرسو پیام خوش سر واتساپ جمره بشینن telefoname 0506 657 533 6 kerem kın jve numare pırsu peyamen xwe mesajên xwe jmere bişênin gelek mevanemni heja di stüdya me de ye kerem kın awliye mevanê xwe nas bikin şewrmendê derun nasiye û koçê perwerdeyê Abdurrahman Yel hûn bi xêratin Kral te başta razı baş Şegül çaway mamasa te baş Abi spas dikim çavanın ji baş em ji nişan başin gelek spas dikim Stranbeş Dilber Aydınalp gelek spas Müzikşen Ali Ekber Ergün, Murat Vural, Saim Ertem Malavava. Bineren aziz emedes bu sohbeta xo bikin li her waha emeyro di programa xo de bi taybeti li serçi biseknin kerem ka em bi hevre temaşe bikin. Bele mamosta hakikaten demeke pir giringe ji bo xwendekaran ji bo malbatan jî pir giringe bi rastî terciha LGS hej dewam dike YKS jî wê bîstûnehê tîrmehê wê dest pê bike roja çarşemê em bêjin hakikaten demeke pir bi stres e mamoste yani zarok çiqasî xwendekar çiqas tercihên xwe baş bidin ew qas ji bo pêşeroja wan meseleyeke pir mühîm e bi rastî em ê jî îro bi taybetî li ser vê meseleyê bisekinin di serî de ez dixwazim veya ji we bipirsim mamoste em dîsa ew wextê tercîhan diyar bikin mamoste û wê heta kengî dewam bikin em veya hişyar bikin û paşê em dest bi mijara xwe bikin ji bo LGS bîst hefte meyê de diqede cara pêşê sibê qede piştî wê jarê her heftekî carkê sê heqê wan û dijî heye çend hefte wê dewam bike? Sê hefte Sê hefte yani sê carak karin van terciha bikin êkî bijî bû ew ji xwe yekê meyê de were ava kirin kî kurê girtiye puanê wan ew ê hanin kîja lîse jarê êkî ji ciyê xwe memnûn ew li şûna xwe bimînin êkê ne bi dilê wan bejî ji nû de di carê dijî karin serî lêxin tev de sê cara ye wê ku bicîh nebûne jî dikarin ê bicî nebûne jî dîsa êkê bicî bûne biciyê xwe qayîl nabin ew wana wê di carê dijî serî lêxin heqê wan heye yanî bixwazin karin bikin o ê YKS jî êwan carkiye carekê bîstûnehê tîrmehê dest pê dike dê tebaxê de dixede o vêya pir giring e lîsê jî LGS jî giring e lê YKS ew jiyanê bellî dike ama LGS lîsake wê harin hîn wextê wan heye şansê wan hîn dewam dike piştî LGS ya bi gişare jî kelecanê heye ew ê sala pêşiya min çawa be jina pevtir jiyana min çawa be van pirsa dibikînekî dimejî de cîkî mezin digire ji bo wî awî pir giring e giring e îca çi qasî xwendekar tercihên xwe baş bidin ji bo wan jî ew qas mühîm e newsa mamoste îca ez veya ji we bipirsim dema ku him xwendekarên LGS ez bêjim ki yani xwendekarên ku ji bo LGS wê tercih bidin hem jî wên YKS dema ku tercihên xwe bidin li çi baldar bin mamoste bila li çi baldar bin ciyekî baldar bibin erî ciyê giring erî ciyê ew LGS em bêjim ben bi LGS dest pê ê LGS havê me got e ji jaliyê lîsede ew ka wan rêza wan pir giring bû yani yüzdelik dilim em were bêjin yüzdelik dilim li gora ciyekê lê jiyana xwe dikin bajarê wan û li gora taybet lê Türkiye sax deheb dilim hene bira wana inkî mixatebin ege li bajarê xwe wan tercihê xwe wê bikin dibistanê bajar de bimînin li dilimê xwe ê bajar binêrin
eğer ki bacare xwe derênî li taybet binêrin Türkiye binêrin li gora wê bira ciyê xwe bikin dibistanê ki dixwazin narin îja wê dibistanê ji çire dibe ji aliyê kîja meslekare karare bingehî çêdike veka em bêjin eğer ki dilî wî bixwaze ew ê sibê disib em bêjin ji kolînê hes dike dixwaze bibe veka bilîm adamî Be sosyolog. an jî em bêjin tib dixwaze bixwîne gerkê hare lîsa fenê Bele. eğer ki em bêjin dixwaze bibe em bêjin du hukuk dixwaze wê çaxê hera Anadolu Lisesi an jî em bêjin mesela kar dixwaze ji aliyê otomotîvê de dixwaze perwerdehîkê bistîne vê neqlê hera endüstrî meslek lisesi li gora wan ew kene bixwaze nan çêbike bibe aşvan gerkî jî hera em bêjin turizm otelcilik bira berî xwe nas bikin o dure wan lîseke wê her nas bikin şere dibin ji bo çi hatine havakirin wan nas bikin o li gora wê tercihê xwe bikin ji bi rastî di wê dira de nabera malbat û xwendevana de hepikî ew pirsgirêk çêdibe zarokekê ki dixwazin ciyekê harin o ciyekê malbat dixwaze zarokê wan harin pir caran nabin yek Bele. pir caran nabin yek ji bo wî havî di wê dira de gerkî her du xwe bigînin hev ya pir ji aliyê wan dibistanê êkê bi puan bi LGS qezenc dikin Anadolu Lisesiye êkê bi puanê LGS diçin û êkê bi nota xwe dîplomê diçin di navbera wan de jî ji aliyê malbata de wek havê pirsgirêkek pir mezin e û pir ji hev cuda ne fikir ku wan were heye bira ew ya jî baş sanibin me bername nexlat jî pir em serî sekinîn me xal kire Bele. di navbera wan lîsê êkê bi dîplomê diçin ji mihellî tercîh tê kirin û êkê bi LGS têne qezenc kirin navbera wan de ti firqî tune ji hev ne cuda ne weka hevin Lise dugara ne psa mamosta? lîse dugare heval dugare Mühime. hevalê wan û di polê de digarin em bêjin bi puanê lîsê çû yanî ti li wedekê li cî dinêrî em bêjin pirtûkê wan yekin saetê ferê wan dersê wan yekin mamoste bixwazin karin harin wê dibistanê jî tayinê bixwazin û karin harin wê jî nabera wan de jî ti cudatî tineye û havê got saetê ferê wan jî yekin û ferê wan giş yekin û ti li wedê li bi xanî bîna jî dinêrî ew jî dibe nûtir be ew jî dibe nûtir be heta vê dawiyê hatine avakirin parê wî ne bi puanê LGS distînin êkê ji mihellê diçin ewana de hîn nûtirin çê ji cuda ye wan zarokeke ew ê pêra rûnê polê sinifê ewana ji hev cuda ne çawa cuda ye êkê bi puanê LGS çûne ketine LGS o puanê wan em bêjin ser 400 de êkê bi puan meriv naçe Bi puana mektebê diçin. bi diplomê diçin ek notê wan û diplomê veka hevin yani puanê wan demek ki bi niya 400 de ji bo wî ji wê pêvtir ti firq tune eger ki zarokê wan bi LGS Anadolu Lisesi qezenc nekir li mihela xwe lîse Anadolu Lisesi xwende bira warê zanibin ki tişkî ji destê wan çiye tune xên ji wan hevalê divê polê de Lê malbat çi difikirim mamosta dibêjin bera zarokê me her tim bi zarokên serkeftî re bixwînin. Yani em nabêjin ew zarok serkeftin ê ku diçin lîseya Anadolê ê ku diçin lîseya endüstrî ez wek mînak didim aneka weket te jî te got tu farqa wan tune ye. Lê malbat çawa difikirin ê ku diçin Anadolê puaneyan bilindtir e zarokên ku têdikevin wira xwendekarên ku têdikevin wê lîseyê niha zarok jî baştirin.
Yani fikre kavusa heye dina malbatan da o her tim duxazın zarokan pir serkefti bi o zarokan serkefti re hareket bikin buwan re havalti bikin o dema terciha liseyan deji hen zarok belki naxwazın herin liseya Anadolu'ya newsa İjatış ki و نزان هین و چی قراره جی بدن ما باشید بجه هین تپر چوچکی تا نزانی و دنا وان دجیش خوزاروک ده هیما بالغ بونه دیه جا دنا وان ده پرسکه کن مزن شد پر mezin be perskre ki o veya jevet benim mesela rasta hevale khod bejmra beje ez bejim tki بله li tişteki var ya em bejin vele gesen ki de ser evka yani zaman zaruk ajle geser hena ki ne amadene bi kesitiya khoya bi mejiye khoya bi fikriye khoya inki grane ve azmune yani em ve peşi kabul bikin çima evena ki kesitiya vi nur rudne belki rune niştiyeci 12-13 sal ye tüyidhi bin barki par gran بله jajbo vi havi jbo ki dve demede ورای حوجه کلسر کسی تیا خواه درو دورا خواه ناسکرنا خواه بلعشی و به درو دوری به جواکی ناسکرین جره لازمه اما اموی دکن مجبوره به ازمونه جبوی هاوی فرا شغلی پیفتر زیده نکاره تشکیب که بله. جاری مالبات وعده که زانبه اویل گسه netiş ki pır mezunu gringe evi hendik van beşinin zaruka değişinin malbat vadik zaruka değişinin parayı zaruka travma derbastken jisedi je her sedi penç hepteni dilegesede serkeftin dıkadinin notu pencevi bicinabın tecbovi penç habi تبناقيني نوتو بينش حبيت نكاري تاخد تراوماي هذا نراستي جاجبو بياوي كمرف جي بي شعفي بنيره زاروكي مرفا رونيا شعفي مرفانه نمر مرف جبوان هر تشتي كاره بكه جاتي چوا بدسته خو زراري بديوي تي چوا ندي تي جي اري هندك خاصي زاروك تي جي درسا خو بشغلي تی زنی بی که وی آزمونش چرا دوش چرا نابه وی آزمونی بچه ببارم نه وی آزمونی وعده کن بیشین لسر دیاربکر بیشیم جمهوریت fen lisesi. Ek diçin lüveri dukhuni 120 abi salan neha dibejin ki evya çu cumhuriyet fen lisesi jinaha peftir her tişti ve khadiya zaruk jibi çavil khod nere. Ona şuglu na şugle. Jbovi abi jisayt habib ve nakli sala 12 vaadik dikevin yekase Ayşegül Sihab بسركفتن خدين حفتي حب ترجيها جين كارم بكن يعني سركفتن دما بدايم بمرف انجامك دستينا نوصا اما وعدي لجسد نره هنجيك لجسد مزن كرن جوانتريك لجسد بسركفتن درباز بكن خزنج بكن دخده ارتشت تي لجسد خوازي رئيزات آيه كمين به تند بي بجيش تند بي ماموستة تند بي اندسيادي تتنابي تتشكيش بله ته لیسه کی خوش وی معفی قزنج کی که هاری لوری بخونی لی یک خاصه جبوک ته قزنج کی گرکی چبکی وی چار لیسه ساله لیسه ده گرکی اری هندک خاصی که لگیسی شغلی بی سالانه هاجی سالاده هاجی آیازداجی آدوازداجی بله bu şغلی که تنه شغلی تنه کاری جاری یک خاصه قزنج کی جبو وی هاوی رجام جوان پر zaruk pişti legese hinake biçukim bir nabin lehengek malbat wan dijdinel ser wan sekine utişteki pır mezin biçav ki var legesedner lisednerin ne var rasta gringe jboj yanavi mai tişteki mezine gaveki mezine le evia ne vekaya kasebi çavi le nenerin dahari lisa آج محلی زاروک ادنه خینجی پشتی 4 ساله زاروک شخوره به شغله کاره هر تپه به دکتر بجیشک
o که هر آل گسیجی وانجیل گسیجی و کافنو Anadolu Lisesi که نه شغله بجین نابه برای başsanı Yani asıl mesele- para ne seknin Asıl mesele pişti lise despet. Pişti lise. Pişti LGS despet. aynı var ya Yani pişti LGS be zarok betir bala xo bidin dersan. Mesela ma se zvak minak bidim gelek devbavji zarokê xo di lîsê de dişerin lîseyên taybet. rastı Ere le îsal medît ku YKS piştî yani hefta borî encamên YKS hatin diyar kirin mamoste hatin eşkere kirin. E yekemîn e duyemîn tevî giş ji lîseyên devletê derketin mamoste. Em ser veya jî bisekdin. Yani gelek malbat dibêjin me bişênin lîseyên taybet ji bo xwendekarên me zorakên me baş bişuğlun baş li ser dersê xwe bişuğlun le müfredat aynı ne wisa mamoste. Ders aynı ne? Ayşe le şu sala nehu daha bi tamamı le her dere Aynı ne wisa? همون لیسه گش عینینه جاری سالا نویه ده هم بیجن لی یازده و دوازده جهف دگوهرن نه وکا هفن لگورا لیسه کجا لیسه فری درسه و لگورا ویتنه نکاندن Mele. ام بیجن که لفن لیسه به دهی بهتر اوی Derse جعالیه فنی ده وکا فیزیک کیمیا بیولوژی تنه نکاندن لیکن ام بیجن لیماماتی به deyi beftir jali imamati be feri meslek deniyor. Endüstriye ve tornacılık o vesaire. Yani avanat İmam Hatip ji gelek yekemin derket. yek derkete. Gelek yek derkete. Vanedin de deyi betir ama devletine. İcab rastı yani ka je van dibistane taybet ki zaruk tenişandın jbo pırcara yani navavan dene hem hemi betir malbat çi baldarın ezve bejim peşya hem peşi je evleya zaruk muhazına membin yani de ben de dibistane devleti de zede emne evlene jaliye güvenlik ede de belki henki perskrek dereni jbovi avi em bişinin dibistane taybet em lüri zanı saatçı da keve saçı da dert keve jüvedra. Adı doya pakji. Parji vidisale kile meldavi işte despekirna dibistana jaliye pakji de devlete ke masi despekirin. Jbovi havi per mrof dişinim taybet le devlete nadın seknandın. Le raste dersu saatu mamuste devlete şuha çetirin. Şuha dahi le peşin. İcad minel serçe, minel ser şugla sebi. Vade ki sebi bu xaze bu şugle barasti o be bu xastin o malbatji reberi ki xoş ve ka malbatı ve ka dev bave be perverde har nezi zaruk jre derna şovan zaruka ki jre derneyni pişti 4 sala serkeftin derbaz dikin le Amerika çiftlik eki sebi o baf nale hespe le nige hespe dikin o heke pere meşgulün ev keve hespeki garip keve öndür. Keve öndür lavuk bazı da bavi xode ya bu bir hespeki garip ate. Dibe korem kaz via kare xob xedinim emme bebin bidin. Dibe baba dibe zani kiye VSP dibe na zanım. Ette cevap bir kaz kare xob xedin mezebim. Disa sebidi çete bavi xob baba dibe seri te ev kijitne nişane kijitne emme cevabın bibsek neskare xob xedim disa dibe ver hasil kare xob xedine dibe baba kajam via bebin kure dibe korem derive ke hesp zane dibe evi haramile raste haramile çepe dibe hesp zane evi çepe ya anja raste derivet ke bere xordem le raste henki burada çet rayde de bavu korl pe VSP dinera ke VSP harba havale xwe sebi le dinera be babam çipkin de nehila harba havala eğer ke harba havala na keve mala xwe
ویتینه دخره هنکی ورده دیچه دنیاره حسب دیسا جره درکته دیچه هاره جیکانی آوه بخواه دبی بابا چه بکم دبی نا آوه نخواه دبی اوه بمره ری بده برا آوه خواه بخواه و خواه و ویته خره هنکی ورده دیچه دبی خواه باوه جشیناییه سبی ده هلک هاره گیاه بخواه باوید به نه اگر که زکیوی تر ببه دیسا ناچمانه آو خوارن نه که چه قاجره درته ویاوید خفر دورده چند هم چیفتlik در باست کن حتی که حزب دبر دری کی داد که هندر که هندر خودیوی دید به وشکزان بو ویدرابو و چوانی دبی منظم بو ایوه بود لچخوی حزب جره درکته موی خستره امپیر برایف چون شخوی وعده دریه خودی که هندر ریبریه جذبوی هاوی مالبات جی ماموستجی کرکی بیوی چاوی بنرن سبی kesitiya xwe de demê der rûniştandin û dersê xwe de şoxlandin xwe bi pêş de piştî 4 salî jî evê te keve azmûnekî ji bo jiyana wî jî pir girîng e em jarî çi bikin çiqa ji rê derkete bi xweşî hinek tişta li rê hinek tişta li kêlekê hêdî hêdî heta ke bigî ji armanca xwe heta vê pevajoyê temam bibe û li gora wê bi sebiyê xwe re harin وی 4 سالی کیجا دبستانی درباس بو بیجی جالیه لگسته دمج بک ویم جاری بگیرن لکیجا لیسه درباس بو بیجی و لیسه حوالی ویجی باشیا ماموستی ویجی وان پرتوکه که لسر وان دو شغلن دخوینن باشیا وان فیدا وان زرارا وی گش لگورا وی سبی وی چاویه Yani biraz چاوکی باش بله برای خوندکاران رکن عکسنه و سلام مسته. تشتکی نباشه. حقیقتا جوان پر هیاما که زور زحمته. او هیاما من تبیرام ما مسته جانا از وجب یا چقدر هیاما که زور بو. آن که او تشبدی من از نکارم بکم ما مسته. حقیقتا دویه. گران خوانه. پر گرانه. یعنی هین عمران پر بچوکه هین خوانا ناکن در دورا خوانا ناکن. لمالبات بچه که هر چیزی زانبن. و آمر راسته زارك بيجي آمر راسته يعني وقت تجي تقول وقت ريبر جوانره هر تم رياوان شاني وان بدن اما سبب مساله بسكن ماموس اجامه درباسي سر ترجيهن يكاسه بن او دم دو ريبريه که چاوا ورستندن د انجاما د ترجیح يكاسه ده اما سر بسكن پرگرینگ ماموس براستی اجامه جدیلبر دی ساسرانه گودار بکن ماموس هم که بهنا خبردن پاشم bu mücadele devam bakın Kerem ki.
سپاس دکم ساعت خوش دست خوش بله مامۆستم دوام بکەم پشتستانەکە خۆش بله کرم موزیک تشتێکی پڕ خۆشە گەلە خۆش سترانجی ئەدبێم قێ سترانێ ئەم خۆش هەری خۆش کوردینە ساعت خوش ئۆسترانێ وها کوردی کێچکێ me پڕ دەهی خۆش تێ ئەمەری وهاش خۆ دێشێ ساعت خۆش پڕ خۆش بوو سپاس مژوەکی شەڕە Dilbe denge Dilber Aydın apşı gelek hoş ama denge gezelal serve saata hoş. Böyle mamostem ica asıl mesele pişti YKS despet genelse. Yani jbo jiyana insan jbo peşeroja insan mesela me pişeyak amdıkı pırgringe. De jiyana insan da demam merev ji mesela hoş pişeyak hazdike jiyana merev ji hoştur be mamoste. Demam merev kareki be haskirine ki bike Ajbo insaneki dijana da işte heri mühime. İnca mamoste encame YKS hate eşkere kirin. Aneka roja çarşamba bistünehe tirmehe ve heyama tercihan despevke. Zarok uxandekar neha pır bikelecanın. Lediseri de evçen rojin medyaya civaki mamosten hin video tem parvekirin. Brasti demak zvan videoya dibim az gelki xemgin dibim. İşte zarok kamera vetke demek ku tercih xwe dinere temaşetke bi kelecaneke mezin li ser kompüterin malbata jî dorawane demek ku encam ne baştı be hin malbat mixabin mamoste zarokê xwe dibêjin ev çi ye ev encam çi ye te ew qas şuğulê min hevalete çi encam derxistin ti çi derxistî encamete qet nebaşe tu nikar herî zanîn gehekê yani ew bertekên ku din zarokan hakikaten dema em jî li ser telefonê ji ser bilgisayarê em temaşe dikin dilê me teşe lê hin aliyê din jî hin malbat hene encama zarokê wan xwendekaran nebaşin dîsa jî her tim li piş zarokên xwe ne li piş xwendekarin mamoste awilê ez dixwazim pişkî li ser vê meselê bisektim Ayşegül evê encamê Xom ne a wan zarokatene am malbatê gişiye am malbatê gişiye ji bo wî hawî wê encamê wadekî dîtin biraz zanibin ki ne a zarokê wan tene a wan e jî ji bo ku di ezmûnekî de serkeftinê an jî bi nebaşî derbas ew bibe xetiya be ezmûnek çar heb tişt pir girîngin ê pêşî ji bo ku Peşi emeji lazım, ne var akıl lazım. Yani vadika aklı merva ne teri tişteki be merv jibin win kare akıl şükreti akıl jde battı. Je geniyette ne var? Jibovi avi akıl ede bavşxe. Tnikari beji çma tebe akli obzar ki khara şarbki xude vidaye obtevi belli kiriye. Adı doya kesetiyaviye kesetiyavi de parçaya yek je xuye yek je karaktere ne var? Yani xuy evji zikmakite karakter ji devbav çava vi mezin kiriye. Böyle. Em serveji bu paravi ne name ki de me em. Böyle. Evji devbavte az se açıye xwendina sale peşiye. He eleci dibistana peşi ilkokul. Edwe demê de jî sala peşî wadek nû de elimin xwendinê û evkê xwe çêkirin ödevê xwe li malê çêkirin xwarina wan ve xwarina wan elmandin evana jî giş dewbatê ji sêya sê te zarok bi xwe çêkiriye. A çare çi ye wê salak di hundirê wê de ne ji aliyê ezmûnê de mamoste, pirtûke, dersxane, dibistane, şuxule, hewa germbûna hewayê û sermabûna hewayê di nav de her tişte. Yani wana gişin. Tu nikarî wî her sê tiştê pêşî ji navê derxî û tu bêjî wala îsal tu ne şuxulî tiştişkere nebûy te heq nekir te me rezîl kir em Zarokê filan kes nizam çıkır. Zarokê xelkê xelkê ji xwe meşhûr zan dibe mijarê de zarokê xelkê wiha kirine xelkê çi kiriye tu vêya zanî ew ê di wê dira de jarê li xwe nanêrin Li bal zarokê xwe ne xelkê xwe nanêrin li eynî wadekî binêrin ew fehm bikin ki wê mijarê de wê encamê de wî puanê hinkî
hatta ne ki zedeyi evane. Jboviya ijare brasti embejin legesi carketenit keve. Mafkiwan tene, hakkiwan tene. Liye kalsa ne var ya? Sala peşiketi tiştek xoste bu evi sere xwe bigre hare. Ad peşine bu ad doya kare, az seya kare, a çara kare. A çara kare ci ki şxore binexine, binifsine, hare buxine de berdeci jnu de jite keve. Ev ji he, jboviyavi biçave isal o gereki bebe anji hakki wan teneye biçave binerin tişteki rast nakin. Ev çağı biri çekirin tişki xoşunu var ve katı çıka xoşulta hatiye. Lipire kattı ama tabi muçin ki vade tabi jezi biriye xoy duz bikim ora bir çave xoy raki nevi biriye çekiri o necibe korbuni. Xoy kordu ki jboviya vi muçin ki çave xoy ratkin. Vade ki tişti havik te beji büyü havip serzaru ke xoda harin. Ev yani tişteki başa. Jakar tego meslek tego pır gringe. Çıma gringe de hayata insan adem Türkiye'de cana Pola'da cana seminer adevantışta da bejin iş eş aş iş eş aş mer ya anjijin havalat tek tepe vijini jiyanat de pır gringe ün sere hoş datin sere balif ki behevra nanj çetkin nanj dkhon behevra dikenim behevra digrim pır gringe le evji bilet karı mümkün dev şevdü bardan raya khoy bugaren jakar netişki var te aneka jmara dibijin mamusta khoje em diçin nav millet em lukija civatebin nave me prewan nizan jmara dibijin mamusta bmevet zalkha bale jberk zalkha te bibiçe eve kesitiye biteve dizalkha obtare debet devje bardi disaji büyü çavil tetena. Büyü avay unten naskırın. Aynı var. Dınav geldi. Jajbovi havi karek merif dike kesitiya merif aji tesire ki permezin dike. Jbovi havi tişte ke ve kahve embeje işler areka yek beje maşallah ve ka ceylan ki ve ka maral ki işler ev kefate be ne var? Embejin çıma ev ke gazal kuşke jiber ki işler egote maşa keçke ki ve ka gazale. Kefa her iltifat ere tema. He perkoşe ama tişte ki tije hasne ki vina vil tepket ev beji tebejiçe. Zebğaydım ya. Zebğaydı. Aynı tişte ki merif karek dikeji ve kahve. Bale. Tabi vadek vi kari tekre. Tije hasb ki kiştara bejin. Em bejin mesela miroveki pır je aşvanti hastke. Aşçı yecer ya elten yarım aşvan pır hoşi. Bale. Yek ji nefret ke tijara beje işgal hakaret kabul bike. وی کاری وعدك تجي حسب کی بیوی چاوی وعدك التاب بنيرن تبي مزن ببي وی كيفات تبي خنجي بكير هاتنه بیوی چاوی اول تبره نهرتن یا تشتك جي حست کی بیوی چاوی التاب بنيرن او وی تخم پیش تبيجي از بي مزن دبم اما تشكي تجي حسنه کی اشترى بيجن ام بيجن تدي جانا شافدو عادز بنيه كي برزيدا خبرده لدناري وك عو خطا خبرده عو خطشكي باشه اما جو وك عو خطا بي اشياي لو راد بجن تفر خبر دي يعني پر خبر دي يعني يجبوي اوي تشتك مرف بك بيشي غير كي مرف جي حسبك بله پر وي كاري تشد براب بحسكرين ده سبيكر النازمه az doya بكير هاتن يعني بتركيا بيجن ilgi o yetenek بله حسكرين بالات gerekir serebe o gerekir tepkir veri. Tepkir veri ve tiştidnav lepete de nemine. هن پیشه جورانه قابلیت تو خازنه تمام است یعنی هن کسانه مثلا پیشه تو خازنه قابلیت نه her du behevre saziye her du behevre tişte baştine le rihende gereki yek hebe je per zaruk dve mjarede em le Türkiye
em nikarin em bejin em başın. Çima veka yani evya mişxara veka ev ki kabul bikin îro li Avrupay li Japonyay van cimiyê eke em bi perwerdehiyê wan hinkî pergala wan rast dibînin zarokek ji lîsê derbasî zanîngehê dibin ji ewka wan çi jara bêjin nerastî tercih kirin em bêjin yani zarokek gerekî neçûbin virî çûbin ji Terciha sedî didane şaş. şaş اره ji sedî didoye پرکێمە یان baş e baş e didoye keme Evet, havê te keme. gote êba me sî û pênc e مخابن sî û pênc e Ez ya yek an jiwanim mamosta tercihê jî şaş bûn anek ez difikrim li gorî min ez lîse li ser zaroka mixwend mamosta Çocuk gelişimi. ere çocuk gelişimi li ser pîşeyê bû lîseya ku mixwend hingem çûn stajê ew kê mamostan pir betilîn wê demê dema ku ez ketim ezmûnê encama min ne pir xerab bû jî lê rêbertî pir baş e mamosta heqetem hûn rêber naneka herkes nikare bibe rêber li hînga mamosteyê min ew nekirin yani ez karbûm dîsa li ser beşa xwe ez dewam bikim lê ez çûm zanîngeha kadin ekonomî xwend mesela guarte min guhertî yani hînga ez karbûm beşa xwe dewam bikin lewra ji xwe sê sal min perwerdehiyê standibû mamoste û bifikirin 4 salê din jî ez bistînim ji bo beşekê ji bo meslekekê ji xwe pir baş e mamoste îca mixabin çû tiştê ku çû mere pir ew neke lê ev pir giring e yani anka te wisa got hat bîra min û gelek hevalê min jî ne tenê ez mamoste yani ji wê lîseyê gelek kes li ser meslegan xwe nexwend yani heyf û xebînet mamoste aneka ez dixwînim lewra sê sal me perwerdeyeke pir baş stend mamoste hîn wê demê tê bîra min carna rojê 10 sata me li ser dersekê me disekinî tê bîra min yani aneka gelek kes dibêjin qey lîseyên meslekê ne başin lê weke zanîngehê me perwerdehiyê standibû tê bîra min lê çû mamoste li zanîngehê me nexwend gelek hevalê min jî nexwend yani yani êveka te pir hene gelekin o pir jê ez ber wan dikevim tu jî aneka bi xemgîn qaldikî Belê, belê. yani te dibin tesîra wê de meriv heta sax be jî dimîne ere yani eviyan ne ji hinkî zane em bêjin tune bûn orê nîşanî me nedan ji wê nayê eviya pergal û wedek ji wijdanê re dimîne ere ê zane hene ên zane hene ê bi rastê ajotin hene ê rastî nayne ajotin hene Belê. ê bi naskirin tên ajotin hene ê bi nenaskirin tên ajotin xelet encameke xelet holê ji bo wî havî îja evana gelkî merivên kî zanibe têne çi manê ji sedî wedî sî û pênc heb mirov ciyeke çiye war hewceye gerekî ne li wirê bûna ere ke bixedîne jî pirê wan naxedîne ji xwe ji wî sî û pênca jî pênciyê wî nêviyê wî dej naxedînin zanîngehê dev jê berdidin Şo mamosten bifikin ew kesên ku daxwazin wê beşê bixwînin Erê. diçin wê zanîngehê dixwînin mecbûr dibênin dibêjim careka nikarim dest bi şuğul bikim dest bi azmûnê. ji bi azmûna bişuğulum xelas dikin mamoste diçin paçê tetkevin îşekî lê ji karê xwe hez nakin tetkevin wî karê hez nakin bê hez kirin karê xwe dikin û paşê li gorî min di nav gel de jî di nav civakê de jî ev dibe pirskekeke mezin mamoste de Yani. o veka berfê Belam, çiqa mezin diçe jî mezin dibe Erê. hem di hundirê mirov de hem jî civakê gişî de Belê. çima ke masîkî di me de heye dibêje ya an jî veka te gote yekek rêberî kire tune bû Evet. an jî me bîr nebir Evet. yani te dicîkî de her daim te lewkê digarî te li pirsgirêkî digarî wadek te digarî jere ew ya bi te re karê neqedandî dimîne Evet. erî tiştî ji bo mirovkî nebaş karê neqedandî dime jî de bimîne Mesela paşê min xwend mamoste min ji derve xwend
Go kaze bixwînim xelas bikim. Xedî. Berad stem de be diploma yani pa dilim de mabû muxan xelas kir. Lê naba weke wê demê mamoste. Na ve ta'me jina. Ve tamê jî nade. Hakikaten yani aneka ji karê xwe pir hez dikim bi rastî. Erê. Mesela aneka jî dibêjim paşê min çû li ser vê meselê min ser radyo televizyon İslam'a min lisansa bilind kirim. Got hey ev karî dikim dixwazim li ser wê jî bixwînim. Mesela aneka ez difikirim ev kar ji bo min baş e yani li gorî min e. Yani ez aneka veya difikirim gerek zarok vê demê xwe baş nas bikin. Ji çi hez dikin? Ji xeberdanê hez dikin? An ji bilgisayarê hez dikin? Mesela insanê ku pir bi hereketin ez bawerim nikarin heta var li ser kompîter û rûlên û karekî bikin. Nikarî wan bigirî. An ji hin insan mesela ji lêkolînê pir hez dikin. Hin insan ji matematîkê pir hez dikin. Yani dêw bav ji gerek zarokê xwe baş nas bikin. Gelo zarokê me ji çi hez dike? Hin zarok hene mesela puaneyan pir bilindin. Dibêje ez herim tibbê. Mesela dêw bav ku zanibin zarokêyan nikarin tibbê bixwînin an jî nikarin doktortî bikin. Gerek nehêlin zarokêyan herin wê bişê ne mamoste. Bi zorî wî neşîne. Ere bi zorî jî Nek neşêne. nehêlin yani Yani- pir cara zarok ji xwe naxwaze here. Ere. Dêw bav bi zorî dibêje ji tu pê çêtir kes ne. Yani Tu cî tune. fikreke wisa heye di welatê Rast e. de me dixwazim li ser vê meselê bifikdim. Ê ku puaneyan pir bilindin divê teqes herin tibbê. Yani fikreke wisa heye. Lê belkî ew zarok naxwaze, belkî ew zarok nikare wê meslekê bike, wê pişeyê bike. Berî azmûnê zarok wadê têne rewşa wan baş jî. Ere. Ez dipirsim edibêm tu xwe li Kurd bînî çi dixwazî. Sibê di sibe tê kurê te ji xwe re weka hedef girtiye. Pir cara dibêjin dîşekî min e. Çima yani Evet. mesela. Çima edibêm? Edibê ez jê hez dikim. Edibîm çima ne tip. Edibê ez ji wê bêtir hez dikim. Ez jî dey 27 sal em vî karî dikim. Ez jî dibêm ki pêsit puanê rast destin de. Tê kîjanî binivîsînî tip an jî dişekî min ê dibê wê çaxê ez ê bifikirim. Zarok xwe da dest. Zarok xwe da dest. Zarok dibe belkî ez xezencî nekim tipê. Ji bo wî havî ez hedefa xwe kêm nîşan bidim ki hate ez ê harim. Bele. Ki tiştekî warê hebe zarok ji xwe tibê dixwaze ama nizane ki evê qezenc ke an jî qezenc neke. Nizanin çil berwane jî. Nizane çawa ji derbas bibe pêşewî çe. Carna jê jî zahin hinek zarok gerekî bibin em bêjin divê dema dawî de ji aliyê yapay zekayê de Bele şey çekiri. pir. Bele. Li pêşe yapay zeka ji aliyê mühendisiyayê de pir li pêşe û jê hez jî dike. Em bêjin ji aliyê yazılımê de Bele. pir karekî û cîkî mezin he. Endezyariyan vispariye hişe çekiri mijarên wek teknolojik mamoste divan salên dawî de gelekî tên tercih kirin weket rejî te got û zarok hez dikin jî ji û vê. hez jî dikin. Lewra heyama teknolojiye mamoste zarokên teknolojiyê ne Di birastî. nav de çêbûne Di nav da çêbûne. ji bo wî havî ji bo wî havî zarok wadekî puanî wî em bêjin tam be pêsid be. û ku virê bixwaze dêw bav jê re bêje welem min kurê xwe ez dwarê ji biçûkantî de me heyalek kiriye doktorê û gerkî here tibê bixwîne di wê radî tiştekî pir xilat Weke e. proje dibênin. Weka proje. Vî zarokî ne proje. Evet. Ki zarok bixwaze bi wî puanî virê ji xwe re bineqîne tercih bike gerkî mêrîca re nebêje neke. Lê wadekî wî puanî stende û meriv li serî tesîrekî mezin bike neçe wê dere hare vê dere dibek tam tersê wê bêjî. Zarok dixwaze hare tibê aneka dibêjin ya imkanê pir mezin ji aliyên desiyariyê de heye dêw bavî jî em bêjin hare wê dere zarok dikeve Dêw bav jî diguherin namazda. ew jî em bêjin ku warê ê xwendî jî wî tiştî dikin. Hin dêw bav jî ew kê dinirin mamoste xwendekar jî dinirin di pere vî karî pir e. Erê ji Ew bo jî wî xweş e havî yani. işte wadekê mesela em bêjin hinek malbatê weliyê ek tenê hepikê
وها بچعوی باش لخواد نیرن او زانن زانن. اگه دبی یا زاروک تبجی جراحتیان دستیاری جراحتیا یا پایزکه دبیجم لوی را امکان دهی چهترین برانه چهتبی چه herkes تب تخوازه وکا گفکادن تبوته زاروک دبی تخوازه مهرم تبی او دبی نالوری پره امکان زیده نه ولی خبر اوجی هنا آنه که پرچه بونه پرچه بونه لیگر که تشتی که فهم کرن اوه اوی زاروکی تو وعده جید پرسی آنجی لداوی وعده کتلی دنیاری وی زاروکی چیش دستی وی هاتیه کرا چته جی چه حست که چه دکه وعده که خوهنداد که ام بیجن تانه که وکا خوارنه که خوش ام بیجن شتره خوشه سبراته ام بیجن چته ام بیجن لکباب ته تو وعده کباب دخو کیفه کی پر مزن جد دستینی اجی جه حسناکم کباب عینیه لسفره یک بزوری دوجون یک جنی زانه چاوا دا kurtan diye nere hinek hene em bejin پر جاره و هنکی زیده نجبر که زوی میناکه بدم اجی یکی جوانم وعده که از لماچا تماشه دکم دنیارم مواجاره که دقیقه هاتی چلو پینجا bunu zanım نزانم çavalar چاوا bas در باس بیه وی چل دقیقه چاوا چو zilam تو خواه بر Raniye zilam تو خواه دیدی وریش توش خواه دیدی چی اوی ماچه تشته دگره تو نزانی زمان چاوا در باس بو دم چاوا در باس بدشه وی کاری که وعده تکرد وی چاوی وعده کت بکی بوی کیفی تو وعده بکی جیه کت حوجه کت لی بی وریه کاری که گری کت بکی اوه لی تدی دویزون تلی ده ev merg dertte dibe ev dra dibe عقارية تجي حس بكي دي دنيا ده هرجيه خوش فري اللي وعدك تجي حسنكي باريشي دي دنيا ده جي انه خوشه بله وي حس كرني وبكير هاتني وي چاوي چيت که وي او كت که اجا مرو كر كي زان بزارو که مروا لكري بوي كيفي وي كاري بكن و حيوان جهبه بله ماموستا ایجا دما کو ام ترجیح زاروک ترجیح خو بدن لچی بال داربن ایجا me لسر وی بسکتن لگوری رزه ترجیح خو بدن آنجی لگوری puanan ترجیح خو بدن سیستم نها çavayê em li ser wê taybetî bisektin ev jî birastî ya herî mühim ji xwe evet tiştek em ev dibêjin di encamê de bi puanan bi rêzê dibe em li ser wê bisektin lê dîsa em ji Dilber Aydın'a pistanê kodar bikin Hadi bakalım. kerem bikin.
خوش دیلبر آیدنال گلک سپاس بله ما مستهم ام قاس لسر ترجیحان لسر پیشان ام خبردان ایجاد ما خواندکارک ترجیحان خو بده لچل بالدار با ما مستا بلال چه بالدار با یعنی لگوری ریزه لگوری پوانان لگوری چه ریزه خو برابدن ترجیح خو لگورا ریزا بکن ریز her sal لگوهرن براور زانه بینک دöndüre بیستی ده دو دöndüre سدی ده دöndüre دستی ده 20,000 دبک جهف بگوهرن ریزا بشا ریزا بölma بله جبوی اوی لریزا خو او ریزا زانینگه ها بشا برا باش بنرن ته evka tesira puan al sertine. Prevol gora puanı xodçun. O da ben işte par puan hesabı İsa'la hesabı lühe kavga haksızı ki mezin lüvi hatı bekrim büyük afid neren. puan kim beji rez dugara ne samamsa. Her sal dugara. Evet. Mesela em bejin jibo tıbbi sale ki beri eri davi ki bicibu 30,000 de bu. par ve reze dakete hatta bepera. Yani zanige devlet yani. Zanige devletici taybetci. Taybetci. Tabi bepera bursliye. Ha, sadisat bursliye. Eri. Evana 27,000 daket 27,000. Ez vaha tahmin dikim ki evi isal ihtimal he دای 25,000 جی. ده هندره وی 30,000 پیشی ده ایک هندسیاری پار ترجیح کربون کم بون. پرایوان طبی ترجیح کر. جبر که طب ترجیح دکن ده هندره 30,000 پیشی ده هر سال طب به پیش ده چه ریزاوان دو گوهره. جبوی اوی بر حیوان جوه هبه لی لگورا ریزه ترجیح خوب کن. ده حبسه حب تشته پر استراتژیک کنه. جبوک وعده ایجار لیسته خود چه کرن. ترجیح وعده کرن لگورا ریزه بکنه هری تشته کرن که اوه لی تشته که زانبن چیه حوجه چنه. کلاوز اوه پیشی حتا و کرن. جبو ترجیح هاجی ایروسبه اوه ویجی اشکره بکن. Evet. Her diye bevre vade ki hat eşkerekrin bırak lavuze be her peliği bukhinin. Le her tişti binerin. Per dehi betir ser van bilgisayara da o ser evke diçin İnternette misbariya luan denerin diçin le bele ne ve dera çi imkan juan rabbi de ancak evya fark bikin. Li vade ki evle kılavuze binerin ne have kinkis devlavan re li ne artı be çi merak bikin duydra da he ve kılavuze bira baş bukhinin. O jep eftir deriye mekiş al juan re vekiriye heval de yani bezirtiya perverdeyi jparde لسر دبستانا پرد سکنه دهندره مثلا جدهه بیستو نهه ترمه حتی دهه تباغه اجی دنافده ماموستتیه رهبریه لیسا گش اوه رونینه جبو ترجیحا آماده نه جوراجی کارم بشینم ماموسته جوراجی برا ترجیح خوريزا خوش برا بشینم جوراجی کار آلیوان بکن امکان belki tavsiye بدن وان نفسه براحتي و هريب تشتي تشافي باش امكاننا على كارب من جوانا لدبستانا قشا انكا چن حب ماموسته وان ريبيريه هبه دوی دما ترجیح هاده اول دبستان رونشتیل بنده زارو کابن خیلی جوان شخه درسخانه کچونه مرکزی etüde که چونه دندره ساله ده evana jî güçlü bendavanın o evan hevala jî profesyonelin ji terciha fahm dikin o her sal ji ber li ser sekinîne dehî tişta zanın
o her sal evana kılavuza jî çawa eşkere diber rûdinê em li ser wan difikirin wan dixwînin. Bele. Ji bo wî awî bira serê li wan xin. Bê şêwêr bê pispora bira hereket nekin. Meheqeq bişêwirin. Bele. Biraharin çima her tiştê zarok dibekin nizam be. Beraberiye ji bera nekin ne Na, samamosta yani. bira nekin. Bu beran beraber. Tavsiye nakim. Bele, bele. Bira meheqeq harin bişêwirin. Bele. O mal jî malbata xwe jî bişêwirin. Heval mevalê wan û salekê berê êk çûne zanîngeha êk dixwînin. Hevalê wan jî karibin xwe bigînin wan. Qîzam jî yek ji wan e. Birazîm jî yek ji wan e îsal ketine. Em ji Mêrsîn hatin heta vêdira. Heta ke matine vêdira belkî dey heb hevalê xwe geriya ka em kurê tercih bikin. Evî bajarî tu çima diçûyî em bêjin yek jê li İzmîrê dixwende jê re gote çima çûyî İzmîrê berî bername işler gote jî fikra xwe kune. İzmir ji bo xwendekariye pir baş. Ligorî min. Şêwr Ere. tiştekî baş e. Ere. Jarê êkê em bêjin çûne o wî bajarekî lê dixwîne hinek tiş li gora wî ninin Ne başın. ji wan tecrübê xwe bi hev re parê dikin. Ji bo wî awî zirara şêwrê tune herî li pêşî pispora bira harin mamostê rêberiya bişêwirin o xên jî wan der û dora wan dekî karibin serî lêxek em bêjin pirsa wî bersiv karibe bike bira bi wan bişêwirin lîstê xwe ji li gora wê çêkin. Bele. Ligorî bajaran hin kes jî tercihê xwe didin mamosta. Ev ligorî te çawa ye? Xwe em Mesela hin muhabîz kes teqez dixwazin li bajarên mezin bixwînin. Ankara, İstanbul û li İzmirê dixwazin bixwînin. Ya bi taybetî xwendekar wisa ne jî naxwazin herin ciyê biçûk. Bi taybetî jî kesên ku xwendekarên ku li ciyên biçûk mezin bûne. em bêjin meriv li ser xwe bêje. Ere. Yani tu jî tê nexwazî em bêjin li bajarekî biçûk bî heta Ere. werî li Ankarê Ere zê bijînî de normale. çêkire. Normale. Bele. Em giş warene. Lê de zanîngeha de deber ser deberê dibêjin ya hinek tiştenê ji hinek tişta deyî girîngtirin. Hin beştene Ev bi çiye- zanîngehan tên nas kirin mesela mamosta. Rast ji xwe minê Mesela bejin hukuk 9 Eylül te birame. Nefsa mesela yani anakat birame mesela deheyama me de pır meşhur bu. 9 Eylül piştî Ankara. Ankara. Evet. Mesela az İzmir'e mazlum mu ya ama mesela jmera ji bo gotum wênkî. hukuk 9 Eylül pır başa işte perverdeheya ve pır başa mesela. Mesela Ankara gibi. Rast e lê em bêjin Ankara hukuk em Evet. bêjin li pêşe. Mesela Hacettepe tıp. Hacettepe tıp. Evet. Cerrahpaşa tıp. Evana Siyasal mesela bejin Ankara bu gibi yani. Saat var. hoş. Evet. Jarê em ê li gidim binerin. Evî cî kureye. Hinek kar hene, hinek meslek hene. Wana xwendina wan a diplomê. Yani te wê diplomê wedek bistînî te li Agiriyê jî bixwînî te dibî doktor. Te li Ankarê jî bixwînî te dibî doktor. An jî mamostetî. Te li Wanê jî bixwînî, te li Edirnê jî bixwînî, te li Stenbol jî bixwînî, te li Diyarbekir jî bixwînî. Rastı. Te mamostê. Te mamostê o vê perwerdeyê digirî o diploma xwe distînî tu dikevî KPSS tu ji Marmarayê qedan diye bi hev re dikevînî win bi hev re jî atama wê dike tayîna wê Dibin dike win pispor, diçin bele. Urfayê win ji tiştekî ji hev cuda tune. Böyle. Li endesyarî dikarî were bêjî tu li İTÜ'yê bixwînî Cudaye. pir cuda ye tilcîkî din em wan biçûknek navê wan nebêjin. Nav nebêjin. Tilcîkî din bixwînîn meqeq neveka İTÜ'ye ye. Neveka Yıldız Teknik'e ye. Böyle. Tu hukukê bixwînî tu li Ankarê bixwînî tu cuday tilcîkî din bixwînî tu neveka ê ji virê mezûn bîye. Haka eko siyasal li Ankara xondu bu wara navek digotin nem samamosta.
أنا كان هات بيرامن أوقع مشهور بو يعني دمكي دبي دي جهرة دي سياسة دبي كاوي هم جي هرمي وهم جي دبستاني مزن بيوعدل أنقرة سياسة صالبكي أما تلي زانينجي كي باجاري بچوك دبي دبجيج في فرم زومبيا te vade iktisadi dخوني اقتصادی دخونی تلی استانبولی te vade که mezun dibi başka tلی mektebek dibistane ki zaningeh ki Anadolu'yu cikidin dخونی ne veka heve jari 5 sane veka mamusteti tıbbi evana zaningeh jef te evkan fırkavantını jev ne cudane kari حتى مثلا في نقل بناف بيجن ام بيجن لدياربكر تطبخني او ام بيجن لانقره انقره انكي تشكي اوكي ام بيجن لازميره ياجي بري انقره بري اسطنبول زانينجا كي نورمال بله تبخني كي جا باشه ميلا زاروكا قشا ji ber bajar evvel ya Ankara ya İzmir ya İstanbul'e be. Lekija zaningeh ki te bugünü dehi betir te ne hoşa bibini te dehi betir te kevi poliklinika te dehi betir operasyon abki tecrübe bistini le Urfa le Dicle Diyarbakır dehi betir evvel. Jihereme jitenwan naxoşxaneye. Dehi betir vakad binin. Dehi betir naxoşad binin. İşte mesela tişteki tecbir kirin he. Evyaji par gringe. Em bejin düşse meyrohun ki zede tıp gota. Jiber tıp le peşe. Te vadet neri disa meyla zaruka pra. Disa ser bajare mezne. Le vadet te neri tıpa. Antalya Akdeniz Üniversitesi Zaningah Akdeniz'e Erzurum'e Zaningah Atatürk'e Meletiye Zaningah İnönü'ye Nakle organa ke her se Zaningah ek kirine her se attı komdaki jisedi penciye Türkiye giş هناك بينجي ايفان تبعت وعدد ناري ايفان باجارة جوان حس كي تدخوازي جدي فلا اسطنبول ريتاري وري بريزارو كاد بيشنا اما فانا البيشن فانا انا كزانينجاي وانجي نخوش خاني وانجي جبوي او تباوي دهي بيت البيشه اجا ميغور ريس ميغوت باجار دوي باجاري دي جاري يورد هنا تنينه اوجي مشاكل كريب مينه برتشتكي جرينجه هری اندک تا جیکته هاری 2 ساله به 2 ساله تلوری مینی مثلا چند ساله وان زنگهی کنو و ببون آنه که مثلا تونجلی تشتکی ortama ki پر rahat و خوشه ama 3-4 سال بری زارک دچون جیتنه بو کلیب مینه بله لقبرس یک دچون یورتنه بو پس گریکه کی پر مزن دکشاندن دبیجم Kıbrıs پر بهایه Kıbrıs ne par baha bu? Kıbrıs avavit ne bu? O yurdavit ne bu? Jbo zaruka. Yurt çok mühim. Sal beri Mersin av kışandın diye avavanje o yurdaki par mezinci çekirin zaruk deyid için lüredminin. Ekli mal edbinin mecbur xarne xoji bixun. Xarin jigrane. Jbo yavi kire o xarin مصرفه کی پرمزین باره کی پرمزین دخسته سیستم مالباتا اما آن اکایی که دیچن وکا کمبیشن لفری دخوینه بلکه دیگه ارزان ترجیته بله لقبرس خواندنیش بویاوی امکانه وان پر گرینگه لهنک دبستانا زانینگه وکا امبیشن تدی بری برنامه مناوی زانینگه کی گوته وی زانینگه پر باش بو لİzmir'e, le yurda ve le aliki İzmir'e, kampüsa ve le aliki İzmir'e. Çünkü hatırlam. Mugotna ta kut kırmamız va mesaj hattı be eko siyasal konuda jwanat got mülkiyeli. Avnat. Avka meşhur bu. Avka meşhur bu yani. Böyle. Jbovi havi zaninge dehenik beşade per gringin
جبوی آوی برا بالاوان لباجار بجی زانینگه بجی بله لهنک بشنه براستی مریف چقدر دل بخوازه جی نابه. حسانا به مجی گری که مریف هاره تی لگورا کفا خوشی تنکاری حرکت بکی پیشی هم پیشی لگورا پواره خود مجبوری حرکت بکی بله herkes dixwaze li İstanbul li îjarê evê em ji bo çi xal kirin. Em bêjin li İstanbul ew nayê tip nayê. Sebî dixwaze tibê binivîsîne. بله Em bêjin li Diyarbekir tip tê. Ji bo ku li İstanbul be malbat jî em bêjin tibê dixwaze bixwîne. بله Zarok ji bo ku were İstanbul tibê li Diyarbekir nanivîsîne li İstanbul diş hekimliği dizinivîsîne. تنش عادی- بو 4 سال 5 سال Li دیاربکر İstanbul mine, دیاربکر li نخوین Diyarbekir ne mine. Evve xelete. Yani te şaşıya kamazına yani. pır mezne. Te li Diyarbekir tibê bixwînî an jî İstanbul diş hekimliği bixwînî. Te ji bo bajar wade ku werî diş hekimliği te tiştekir rast nekir. Yani ji bo peşeroja insanı ki 4 sal 5 sal 6 salcı ne pir ev kema mosta yani. Ne gringe. Yani Li gora vaxtaki demkiye değil. yani şu kadar. Ciki em bêjin binavîn wade binarê heftê sal emir hebe 5 sal aneka ji bira 20 salî be dibe 25 sal. Valla Diyarbakır pir xoşa ma mosta. Na milserek ne Ere. ez Diyarbakır meşxe. Ere vak minak meda. Mesela kalbaga İstanbul emerev de fikre ev Jiber pas. puanê wan me. Ere. Yani pir cara zarok ciyek lê çêbû bin naxwazim bixwînim. Bele. Yani kî li kurê hatibe diniye dixwaze ji wêrê derê. Dixwaze ji Çima malbata dixwaze xwe ji dûr bike. malbatê dûr be. Evet. Ji bo wî awî ez ê li malbatê di nav malbatê de li bajarê xwe bixwînim an jî yarım İstanbul an jî yarım Ankara an jî yarım tu ji bo hukukê te Ankarê were. Heta ki em bêjin tu li Diyarbekir bixwînî tu dixwazî li Ankarê bixwînî de hîç tare çêtir e duya de pirsgirêk tune lê li virê tip hatiye ti ji bo ku li virê nexwînî tu dişî diş hekimliğe vedra. Ev yani rast e. Ji bo wî awî li Hakariyê, li Agriyê, li Edirnê, li Muğlayê ne bi dûrbûn ne bi xweşbûn gerikî tiştê hewce li serê bisekne li wê bölümê binêre. Bele. Yani tıp li kurê be ez ê harim tibê li wirê bixwînim. Erê hêndikê puanî wê ye li Agriyê ye o ê em proje li evkê li İstanbolê. Ez Bele. dixwazim bibim doktor madem wareye li Agrî jî ji min re were gerikî ez wê binivîsînim. Evet. Li İstanbul jî were gerikî ez wê binivîsînim. بله چند پر ساعت نماموسا زوانا Kremte. پر وقت من اما مالباتک یا ده یا باو مساجک شاندیه دبیجه پوانه کرeme پر باشه rez nivîsandine dibêje lê bala kurême bêtir li ser teknolojiyê ye pêtir li ser hişê çêkirî dibêje gelo hûn pêşroja van pîşeyan hûn çawa dibînin Pêşroja û çê- dibe kîjan zanîke aneka di ser van pîşeyan de baştir e شغل هندك جيا هيا هنا لوسا. إيفانا. أنت زيارة 23 الإسبارية. راسته. 23 حقيوان هناك بنفسينين وي 23 عندك ترى قش نوفي بونه وقش نونه ديسا زانينجهي اكل غورا ريزي وبواني وان زيده انا كده هيل بيشن برا لغورا وان ريزا هارن ريزي خوش لغورا وي تشيبكن listede puaneye erizede deynim peşi jevi ali van meslekade. Bele. Jbo gişani karim bejim. Lijbo vana puane van zede aneka dehi çettirinci. Yani merviye gereke kabul bike. O peşa roja van jip hem raya van vekriye o hem jip pırraniye. Jbo vi havi Beşeka zindiye ne olsa zindiye. Hertim peş Onu çebune. Bele. Yani çen sal beri yani ez li xwe dinêrim wadekê em çûn zanîngehê van telefona derketin Evet. li ser xwe medgeran de xeberdanê pêvtir ji tişkê re nedibû Evet, bu tuş ama aneka
Hevkusa tiş bir handik majmere nan şive çeke. Yani tişteki Ama ya, par mama. peş dediçe ek bir peş dedi ben şiş xevanane. Ek evi hena keci peş de ben dehi mecime nagre eme hatta kısa ben vide sali de me xebginin kure. Evet. Pır zu o pır evgüdebe jbovi abi be lez vana duguherin o heri betirci em muhtaç بله برهارن حوجه که زاروک جه حسب که گوتیش خو مراقه سری Evet. بالا سری برا جره ببین دستک هر وها مامۆستا لەسەر مامۆستەسیجی پرسەکاتیە دەبێ گەلۆ ئەیدی پشتی زانینگە هێ دەردکەوی بەریا پرۆگرامێژی ئەم سەروێ ئاخوی مامۆستا Rast e. تێبیراتە ئەم دیسا تێتکەبن ئازمونێکی دەبێ گەلۆ ئەv تێسێکە چاوا لە بێشا مامۆستەتیە دکە evya bimin ez xwadixim şu nawan tiştekî pira jmira eyb çêdibe bê az min bixweşî ki mamoste werin direkt tayin kirin lê hinkî rastî ew zêde ye jmar zêde ye ji ber jmarê o îro ve zirtî ve qerarê daye akademî vekirine piştî vê akademî evê azmûnekî nû ava kirine o şertê wê ev e ji ber ki şert jî ev e بەرا زانبن یانێ کو تەرجیح zanibin olu gora wê gavê xwe bavêjin mamostetê veka berê ne pir bi rehetiye tayînkirina wan cîgirtina wan pêşî evê harin zanîngehê 4 sala bixwînin piştî 4 sala evê 2 sala stajê bikin em bêjin li akademiyê Evet. piştî wê evê têkevin azmûneka din ji bo vî yavî em dibêjin şertê wan tam fehm bikin. وەکە کردن فاکولتەیە ئیکتساتێ نەوسە مامۆستا Aynı ئێکوش var. ئیکتساتێ مەزن ئەرێ دو ساڵە ناخوێنن لێ ئازمونایان ji پچکی زۆرە ئەم veyajî هشیار bikin ئێکو diçin فاکولتەیەن ئیکتسادê jî gelek mezun hene niha êku diçin îktisat maliye ekonomî dixwînin Kamu. yani kamu dixwînin Ekonometri. erê ekonometrî piştî van beşan dixwînin ewlikî têdikevin KPSS û paşê di beşa xwe de jî têdikevin azmûnek û paşê têdikevin mülakatan Aynen. veya vana jî zanibin yani Vana jî piştî ku beş giş- xelas dikin pêşiya wan çi heye Erê mesela dibêje ki Kurê min biye kaymakam. erê lê çawa bûye erê Kurê biye kaymakam ya an jî çiye beşa kaymakamiyê dixwîne. Pir zêde nizanim Evet, hat dibêjin. beşeka wisa tune. Dedi parsî beşeka wisa tune. Lêk îktisat xwendibe kamu xwendibe van beşekaneka me İktisadi idari bilimler Di wê fakültede kîja bölüm xwendibe wî heqî wî heye têkeve azmûna kaymakamiyê. bele O pişteki wê qezençkirê îjarê ew tayinayî were kirin. bele İja mülakate o piştî wê an tiştmiştê dinene. Evana vadekir nizam diçin li wirê de elimin işte ji sedî Ayşegül 35 ji bo wî havî. mijin zan bu mamosta Ji sedî 35 nizanin kurê nivisandine o çil pêşiya wan e. Ji bo wî havî bişêwirin. Ji bo wî havî pispora harin o pirsê xwe ji wan re bêjin gişa bersiv bidin kirin. bele Pirsek anlatıyor mamostan veya ji bersivênin bi kurêmî ketiye rêza 14600 Maşallah. em nizanin terciha çi bidin ya herî baş li gorî min dibe tibbe yani wisa nivîsandine 14000 rêzeke baş e ne wisa 14000 rêzekî pir baş e. Tıp jî tê ne wisa Ji tıbê tıp tê. tıp tê hatta te got 27000 da Evet, ya li tıp tê. gora par. erê 27000 da ji ber naberê de tıp bixwaze, tıp mühendisî bixwaze, mühendisî dîşekimînî bixwaze, eczacîtî bixwaze. Ya Tabii ki. wan beşa gişe re têne. bele Ji bo wî avî tiştê baş kîjan heye, tiştê baş ji bo ji kîja alî nehertin ev ya. ji bo zarok Ji bo zarok kîja aliyê kîja beşî de deyî bêtir bi kêrtê ev ya wê pirsêjmena ji zarok kare bipirse ew çêtir zane biraz jê pirse ji çi hes dike û kêra çi tê ama em karin bersivavê çawa bidin em wiha bêjin eger ke bixwaze evê zû were tayîn kirin tıp di wê mijarê de baştır baştır e.
Eve ki jane çıka pere kazancı bike. Eve pişti ki khediya garanti mesleki garanti ki eve hemen BPVK memur ki perivi hendike embejin hende siyari hare bukhine lepar biçarda hazara lepar zaningaha hena ki zaruk vega itüye embejin bukhine Mele. Ligora beşa dugare li emkarim bejin jbo beşa gişiji derbastı be vitişta hena ki xwendevane hena ki zaningê dixwîne şirket tenel pîwîdigarin Ere. û wî ji xwe re Welbame arzî dikin bişoqe. dixin xwe Vele. dibe ke tu wade mezin bûyî li ban be. Perêzê de ji wir de jî te. Lê nabe memûr. Jarê bi 14,000 reya wî giş vekiriye înşallah kîja xêr be. Ji bo İnşallah. wî jî û ji bo zaroka gişa ew be lê ez tiştê dixwazim a dawî bêjim bê şêwr dedî dibêje bi şêwrê meriv diçe Qursê jî tikarî herî Şamê jî tikarî herî Helebê jî. Mele. Meriv çiqa bi şêwre yoxsa başe çima meriv her tiştî bi serê xwe dibek nizam be an jî bi çavê xwe meriv nebîne lê derû dora me çavekî dinin fikrekî dinin bira bişêwrin. İnşallah mamosa saatata xoş ji bo xwendekaran ji bo hemû xwendekaran axir kîjan be inşallah ew be ê ku encama ezbûna ne baş be ji bera xemgîn nebin bera saleka din bişuxlin ji bo heyata wan salek ne wexteke pir dirêje bera hişyar bin bera serê xwe bidin hişê xwe û bişuxlin saatata xoş mamoste şermendê derin Nasiye û koçê perwerdeyê Abdurrahman Yel Mamosta gelek spas dikim. Waqt pir zû derbas bû dîsa îro him pirsê min hebû lê mixabin saatata xweş gelek spas dikim. Spas dikim. Stranbêj Dilber Aydınalp gelek spas. Müzikşen Ali Ekber Ergün Murat Varol Saim Ertem Malawava. Temaşevanên ezîz em îro jî hatin dawiya bernama xwe hefta were em ê dîsa li vira pêşberî we bin heta wê demê bimênin di nav xêr û xweşiyê de dem baş. Bismamo, lo bismamo, bismamo.